Belê. Destê te xweş bin roja te û hemî bînerên Kurdistan 24 û guhdaran baş bîtin. Hekar wekî te gotiye ev rûke rojeka giring e bo temamê Êzîdxanê. Ji xwe duh jî Kurdistan 24 di xizmeta heşt saliya cînosayda bi ser miletê Êzîdxanê de hatî dabû. Ev rûke jî bi heman awa em li binkê Rewşenbîriyê Lalişê ne ku ev rûke desteya bilind dihête hilbijartin. Piştra jî serokê binkeya Laliş dihête hilbijartin. Niha qerebalixekê zêde li derdora min çêbûye. Ji ber ku navbirekê bênvedan dihêdan paşan dest pê dikin bi hilbijartina desteya bilind ya civatê yan jî ya binkeyê Lalişiyê Rewşenbîrî. Niha mêvanekî min heye Faris Kotî kandîde bû desteya bilind di heman demê de şêwirmendê civata ruhanî û mamostayê zankoyê ye. Hêjayê Faris gelek bi xêratiya Kurdistan 24 ji ber ku deng gelek zêde ye dixwazim tu hindekî dengê xwe bilind bike bila kêmasî çênebe ji kerema xwe. Çawa desteya bilind dihête hilbijartin ev rûke û hejmara wan çend e? Zor spas bo Kurdistan 24 destpêkê destûriya we bê ez fer bînim ji ber dohî yadgarî yan helkefta derbasbûna heşt sala ser cînosayda Êzdiyan Şingalê bû. Em silavên xwe bo ruh û giyanê cangoriyên Şingalê û şehîdên ew ê fermanê dişînin û em beşna xwe bo xêzanê wan û her kesekî tedhiye bo wê cînosaydê kiriye em firê dikin. Bi rastî piştî derbasbûna neh sala li ser girêdana Kongrê 13 yê Lalişê ku 2013 hatibûye girêdan û ji ber ewan rewş û kawdanê em tê re derbas bûyîn wekî hûn zanin hatina Daişê û fermana Şingalê û hatina petaya korona ew rewşê em tê re derbas bûyîn ev kongre biçekê teexîr bû lê evro kon merasîmên kongrê çardê yên bingehê Lalişê Rewşenbîrî û Civakî li bajarê Duhoka Dasinya têne encamdan. Bengehê Laliş bengehekî rewşenbîrî dêrînî Êzdiyan û Kurdistanê ye. Dewrekî çalak li barê rewşenbîriyê û barê civakî û hemû barên erşîf û dokûmentkirina tekstên olî yên Êzidiyan û nasandina Êzidiyan li civakê kiriye. Desteka bilind ya bingehê Laliş ku senterê serekî yê bingehê Laliş ji bilî wan tay û fer'û û nivîsîngehên xwe ve digirê ku seranserî cihên nişînên Êzidiya heyne. Senterê serekî yê bingehê Lalişê li Duhokê desteke rêvebirinê heye, dijinê desteka bilind ya bingehê Laliş. Ew desteke ji panzdeh kesa pêk têt. Êk ji wan kesa dê bête serokê bingehê Laliş û ew kesên dî dê êk bête cîgirê serokê bingehî û kesanên dî dê ser çend beş û licnên cuda cuda êne dabeşkirin bo encamdana kar û erkên bingehê Laliş. Bi rastî ev destnîşankirin yan hilbijartina desteya nû ya bingehê Laliş dê bi şêwazekî demokrasiyê te encamdan û Bi dengên kê? Ew bingehê Laliş seranserî deverên Êzidiyan bi tirî nêzîka 7000 muntesib heye. Ew kesên got rewşenbîr in, xerîcên îdadî û serdeyne ew muntesibê bingehê Laliş in. Li proseseke demokrasî berî noke de ewan muntesiba nînerên xwe hilbijardibûn. Ew nînere jî nêzîka dê bine 400 kes li gel wan endamên berê yên bingehê Laliş û tayên bingehê Laliş. Ev nînere ev dê biçine tê mendûb ew kesane ev ro hazir in li kongre ew kesane dê dengê xwe û behweriyê dine ewan her 15 kesên heke dê desteya bilind birêve bin. Desteya bilind çend kandîdên jin çendên zelam hene? Destnîşan nekiriye sedê sed bes pêş pêşbînî tê tekirin ku du rekezê afret bin û yê mê û 13 jî rekezê nêr bidin. Xizmeta vê desteyê ji bo binkeya Lalişiya Rewşenbîrî bi giştî miletê Êzidxanê dê çi bît? Rastî wek dîtin, wek tewcîh, wek erkên yan programê kabîna nehê ya hikûmeta Kurdistanê got dem ewe ye got genç bi şêwayekî serdemyane ew kesên kefaet heyî, taqet heyî ew kese hindek wiçên nû bêne wicûdê de karê xwe bînin. Ji ber wê çendê jî ev desteka nû ew. Kesanên xwe berbijêr kirîn çend ji wan genc in, mamostayên zanko ne. Li gel hindek kesên ku şarezayî û xibre heyî. Bi dîtina min ev çende çendek giring e gelek got genc li gel xibrê yanî taqet li gel xibrê bêne girêdan dê înşala tiştekî baş û serdemiyane li bo vê kongrê te kirin. Spas bo te hêjayê Faris Kotî ku kandîda ji bo desteya bilind ya binkeyê Lalişê Rewşenbîrî serkeftinê dixwazim. Bi vî awayî piştî ku hewe dît wezîrê navxwe bi nûneratiya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşînha gotara xwe pêşkêş kirî. Ji bilî amajedan bi wê derdeseriya bi serê miletê Êzidî hatî bi dirêjahiya dîrokê xoragirtina wan li ser pêyan weke Êzidî weke miletê Kurd, Amaje bi wê yekê kir ku harîkarî û piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo binkeyê Lalişê Rewşenbîrî weke kaniyeke rewşenbîrî ku dihurite rewşenbîriya hunerê Kurdî bi giştî dê berdewam bîtin. Ev jî dilê civata ruhanî ya Êzidiyan bi taybetî miletê Êzidxanê xweş kir ku piştevaniya hikûmetê bi wan dê berdewam bîtin.